Erê maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û teyvit revin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinû tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja. Em ê îro bore bin digel bernameya xwe ya rûpelên jiyanê digel jineke zengîn bi kar û xebata xwe. Bi rastî dema ku gê em bi bernameya xwe em pêşkêş dikin, em hinekî kurtijiyanê ji li ser jiyana mêvanê xwe dibêjin. Lê mêvana me zengîn e bi karê xwe, bi xebata xwe, nasîn e bi nav û dengê xwe. Ku îro em ê pê re bin jiyana wê wek dîrokekê ye ji miletê Kurd tevî re. Mêvana me Mîr, Mîra Kurda Sînem Celadet Bedirxan. Belê Mîra me yê Kurd, Prensîsa Kurdan Sînem Xan Celadet Bedirxan em xêr hatina te dikin. Got îro em ê bi hev re bin di vê roja dîrokî, di vê bernameya xwe ya rûpelên jiyanê. Tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê bi te re be, gelek kêfa me hat, bi tu dîtî û te dengê te bihîst. Înşallah bi rastî em hevdû bibînin. Gelekî bi xêr, hêviya me jî ew e ku em bi rastî karibin hevdû bibînin. Belê, temaşevanên hêja, Bedirxanî pirtûkek pirtûkek mezin in di ji Bedirxanî pirtûkek mezin in ji Kurda re hiştin. Çi di warê devekî de, çi di warê ziman de, çi di warê kelepûrê de, çi di warê hunerî de, çi di warê rojnaman de, çi di warê fikr û ramanan de. Bi rastî malbateke zengîn in bi kar û xebata xwe. Çiqendî em bêjin em nikarin li gor kar û xebata wa yî zengîn ku em karibin biaxivin li ser wa û li ser jiyana wa bêjin. Bedirxanî belê ew in. Stêrika çirisandîne li ezmanê dîroka Kurd û Kurdistanê. Xwedî kar û xebat in, xwedî dîrok û kelepûr in. Belê, mîra Kurda. Bi rastî îro rojeke dîrokî ye dema ku îro em ê bi hev re di vê hevpeyvînê de bin ku digel temaşevanên xwe de bin. Ku ge li ser jiyana te hinekî em bisekinin û em zanibin bê jiyana te ji biçûkanî ta roja îro çawa berdewam dibe. Belê dikare ji me re bêje li ser jiyana xwenî biçûkanî gergê tê bîra te tinkî ji me re biaxive. Ya rastî weko tu zanî ez li Şamê hatim dinyayê û sala 60 ez zewicî me û hatim Iraqê. Rehmetî mêrê min nivîskar û endazyar Selah Se'dullah. Em li Kerkûkê bûn. Paşê li Kerkûkê em derê xistin sala 74. Çima em Kurd in. Wextê wî jî ez hingê Seroka Yeketiya Afretan bûm li Kerkûkê. Bi em derê xistin em çûn Bexda. Li Bexda heta sala 2006 konferansek hebû li Kurdistanê. Em hatin Kerkûkê, em hatin Hewlêrê. Xwedê jê razî be birêz Kak Nêçîrvan Barzanî got çênabe hûn li Bexda bimînin, dinya gelek nexweş e. Hûn ku derî dixwazin Hewlêr, Silêmanî an Dihok? Me got Hewlêr û ji sala 2006 em hatin Hewlêrê lê mixabin 2007 mêrê min Selah Se'dullah emrê xwe kir. Bes baş bû çimku me karîbû em wî bibin Zaxo, ew Zaxoyî bû û me li wê rê veşand. Belê, zivaniya Xwedê lê be. Belê, ev wek kurtik jiyana te yî wilo bi lez bû gi te ji me re got. Biçûkaniya te tê bîra te, tiştên bêranînên te yî biçûkanî hene tên bîra te Mîra Mey Kurd? Belê, gelek tişt tên bîra min û yê ji hemî tiştên xweş hene û tiştên nexweş. Nexweştirîn tişt ku sala 51 emrê Xwedê emrê bavê min rehmetî Mîr Celadet emrê Xwedê kir. Eve gelek nexweş bû. Em biçûk bûn ez û birayê xwe Cemşîd û xweha min Useyma. Eve yanî tiştekî gelekî nexweş bû ku bavê me emrê Xwedê kir. Û bavê me çima emrê Xwedê kir? Ji ber astengên aborî mecbûr bû şûlekî ji xwe re bike ve çû Hêcanê li gel Husên Beg Ibiş li wê rê ev ê dît kirin pembû diçandin. Mixabinî sekinî bû ser bîr û bîr herifî û ket û emrê Xwedê kir. Yanî tiştê ji hemiya meztir li jiyana min yê nexweş ku ev çûna bavê min holê nêzî. Lê rehmetî diya min Rewşen Xan ew ê texsîr nekir, em xudan kirin û nehêla ku em yanî belawela bibin, xandin û li mal û hemî tiştê me rast bûn û gelek tiştên giring bûn. Belê. Belê, belê, gelekî spas. Gelo xweş tê bîra te dema abarkirina Mîr Celadet Bedirxan li ser bîra Narvînê jê re hat gotin bîra qederê dûr e. Tên bîra te ew rojane ew we çawa bihîst barkirina wî dema ji wer gotin va yê çû ber dilovaniya Xwedê. Gelo bihîstin çawa bû? Ez bêjim belkî dîrokin wilo di bala mero di dimînin ji bîra mero narin. Ew demaya tê bîra te Mîra Kurda. Belê, belê ev e telefonek kirin diya min xwestin jê re gotin ku bavê min nexweş e li nexweşxana Frensî Şamê. Fe diya min heta gehişt nexweşxane bavê min emrê Xwedê kiribû. Fe xwestin yekser bibin taxa Kurda veşêrin. Diya min got çênabe, lazim e em bibin mal û ji mala xwe derkeve. Û ya rastî evêtiya wî cenazayê cenaza wî gelekî mezin bû. Hemî Kurdê me hatibûn, Kurdê me gelek hatibûn ji hemî Kurdistanê. Ez hez nakim bêjim Başûr û Bakur tiştên holê û cenazeyek gelek giring bû û hate veşartin cem bapîrê xwe cem Mîr Bedirxan. Çimku Mîr Bedirxan gora wî li taxa Kurda li Şamê ye ve hate veşartin cem bavê xwe cem bapîrê xwe Mîr Bedirxan û piştê wî rehmetî diya min jî ve nuha gora wan her sê li Şamê ye li taxa Kurda Mîr Bedirxan û diya min bavê min Celadet û diya min Rewşen. Belê, belê. Bi rastî xwezî xwezî temenê wî hîn dirêjtir baya ji ber li gor temenê wî ê kurt û giçû ber dilovaniya Xwedê Mîr Celadet Bedirxan gelek gelekî dîroka me zengîn kir bi ziman ku xwediyê tîpên menî kurdî ne. Belê Mîra Kurda ê piştî koçbarkirina Mîr Celadet Bedirxan gelo çi astengî hatin pêşiya we, we çawa karîbû jiyana xwe berdewam kiribaya? Gelo kes ji derdora we guhdan bi we kirin di jiyana we de wê demê dema barkirina bavê te? Gelek hemî kurdên me ez dibêjime te Mala Haco ji hemiya muhimtir ew gelek guhê xwe dan me. Mala Cemîl Paşa guhê xwe dan me. Dihatin û çûn hûn hewcê çi ne? Ew tiştekî gelekî giring e û ez tu cara ji bîr nakim. Ew yarmetiya wan yanî ne bes pere ye eger ez dibêjim alîkariya wan ne bes pere ye. Hatin û çûna wan ev e bo me tiştekî gelekî muhim bû. Çimku wextê bavê min sax bû ew dihatin û çûn. Dîsa piştê bavê min emrê Xwedê kir ew jî dihatin çûn mesela Mala Elî Axa Şemdîn, Mala Elî Axa Zilfo. Hemî em nehêlan guhê xwe dan me hûn çi hewce ne dihatin ji diya min dipirsîn tiştek hewceyê tiştekî yanî tiştên holê nayên jibîrkirin. Ew tiştekî gelekî mezin e bo me ku ew camêr em tenê nehiştin. Yanî mamê me ne. Eger em bêjin mamê me ne. Çima wextê hatin cem me wek mala wan bû. Belê, belê. Belê bi rastî cihê kêfxweşiyê serbilindayê dema ku em bibînin Kurd xwedî li Kurda derkeve di tengayê de. Belê mîra me yê Kurd astengî wextê di jiyana we de çênebûn li pêşiya we. Bavê te çû ber divaniya Xwedê. Dijwar Keleş dişîne. Ez dixwazim ez pirs bikim ji mîra Kurd ser zanyariyên ku li cem wê û nehatin wesiqandin ew ser Frensiya dibêje dibê ça el Frensiya Abdal el Emniyet Teşkîl Ceyş Kurdî dibê Frensiya hewl da û gotin Mîr Celadet Goge hêzekî Kurdî çêke la bes Mîr Celadet refet got na bê Goge dûn enî exud demanat min ecl hiqûq Kurd Sûriya eno bê Goge mafê Kurdê Sûrî bi cî bîne Mîr nerîna xwe neda bi erênayê erêbûna xwe neda Goge hêza leşkerî Kurdî çêke. Gelo ev tişt tê bîra te Mîra Kurda? Gelek baş nayê bîra min bes min bihîstiye. Yanî ez nikarim ji te re evêdî bikim. Bes xeberî wî ye. Çima mesela ez dikarim ji te re bêjim lazim e em hemî pev re bin. Rehmetî diya min Rewşen Xan digot, Yekêtiya Kurda bide min, ez ê Kurdistanek azad bidim te. Ve ev tişt gelekî tiştekî muhim e, em bibin yek. Cegerxwîn çi dibêje? Dibêje heger em nebin yek, em ê herin yek bi yek. Rast e an ne rast e? Ve înşallah em bibin yek û em welatê xwe rizgar bikin û em bikarin zimanê xwe baxivin. Elhemdulillah nuha li Hewlêrê yanî Kurdistanê em zimanê xwe diaxivin, ne mecbûr in erebî, tirkî, farisî baxivin. Ala rengîn em dibînin, dibêjin ala rengîn pîrozî xweş, te hildigirim diçim bi meş. Eve ji eva xweştir tiştek heye? Na wele ji xweştir tune yê û roja ala me kurdî berî du roja bû bêranîna roja ala kurdî rojekî pîroz e roja ala kurdî belê bi rastî gelekî spas dayika me ez ji ser bêm dayika dayika me ez serbilind im ez ji ser bêm dayika me ez bêm mîra min yê kurd ez bêjim prensîsa ez çi bêjim bi rastî îro ez himber te sekinî me Ev himbera ku bimîne dîrokî ji min re. Wê di dîrokan bimîne dîrokî ji min re ku ez bi mîra Kurda re îro vê axaftinê dikim û vê hevpeyvînê dikim. Belê mîra me Kurd goge ez bêjim. Tê gotin ku mala te bûye mozîxaneyeke bedew. Gelo çi ne ew tiştên balkêş ku di mala we de hene ku îro bûyî mozîxaneyeke bedew bûye mithefek. Gelo çi ne ew tiştê balkêş ku bir bi çav heçê kesê ku hatine serdana te kirine û û dibêjin ku wek ew em derbasî mozîxaneyeke kurdî bûne di mala Mîra Kurda Sînem Bedirxan. Belê weko min nîşate kir, mesela resmê dikevin me heye, eve me parastiye, nivîsandin navbêna bavê min û rehmetî mamê min Kamran, gelek tiştên hene. Ya rastî yanî weko tu dibêjî muzaxane ye, mesela şehadeyê diya min, şehade fi te'lîm el alî, mesela eve ku izin dan rehmetî bavê min ku rojname Hawar derêxit sala 31 ku dikare bibe muhamî Libnanê. Yanî ew ew tişt ya rastî ne yê min in. Ew tişt yê miletê ne. Ez ez gelek hez dikim ku em wekû methefekî tiştekî çêkin ku hemî xelk feyde jê bikin. Weko ez te re dibêjin gelek xwendevan li vê rê hatin cem me û te evê dîye xwe çêkirîne ser Bedirxaniya. Min gelek arîkariya wan kir û çi heye cem min, min eve kir. Belê. Belê, belê spas. Bi rastî pirsin ji me tên belkî em nagihîn em em wan bixwînin û ez naxwazim ez mîra me yê Kurd ez qut bikim. Mamoste Arya Cuma pirsek danîbû Evîn te vegeranda gelekî baş bû. Dibêje Arya Cuma dibêje çi qurbanî ne şû nesîha. Dibêje çi şîreta ku gitilme dike wek jinên çalakvan di civakê de. Arya Cuma ew jî berpirsa komel rêxistina Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriyeyê. Gelekî bi xêr Arya ku tu jî îro bi me re temaşe dike. Di vê bernameya me ye ku em bêjin bimîne bernameyeke dîrokî. Gelo Mîra Kurda dikare bersiva wê bide? Çi şîreta te ji jinên çalakvan re ye? Jinê çalakvan lazim e her gav hev re bibin Hev re kar bikin, guhê xwe bidin jinên din, çunku gelek jinên me hene halê wan nexweş e û ji ber hindê lazim e em arîkariya wan bikin. Ez ê tiştek ji te re bêjim. Mesela min li vê rê li mal min qanûnek daniye, Kurdê me yê Bakur gelek Tirkî daxive. Temam? Belê. Fe heçî Tirkî daxive ceza dide. Ceza dide. Ez ew pere kom dikim û ez diçim kamp. Li nêzîkê Hewlêrê kampek heye navê wî Kampê Gwêlan. Ew mirovê me li wê rê ne. Ez çim tişta ji wan re dibim û li wê rê senterek çêkirîne bi navê Senterê Rewşen Bedirxanê Rojhilîrî. Ve tu tu çî wê rê tu mirovê xwe dibînî. Tu dibînî jiyana wan çi ye. Kêfa te tê ku tu dikarî hinekî alîkariya wan bikî. Û yê rastî gelek tiştê baş ku hikûmeta herêmê wan dihêle ku derkevin ji ji kampê. Ve tên Hewlêrê, diçin Dihokê kar dikin, hinekî pere ji xwe re çêdikin. Ve yanî eve jî tiştekî gelekî giring e. Viyan Yûsif dibêje Mîr Mîrzad Sînem Bedirxan simbola jîna Kurd û Kurdistanê ye. Belê her bijî ew simbola jinê ye û simbola jîn û jiyanê ye. Bi rastî gelek silav ji te re tên. Miletê Kurd tev Tev hûn keleporê wan in, hûn dîroka wan in. Tev hij we dikin û silava ji te re dişînin. Biborin bige em nikaribin nagihên nava bixwînin. Mîra Kurda Sînem Bedirxan. Di sala 2013 de te hat xelatkirin bi xelata Rûmeta Niştîmaniya Kurdî. Frensî bibûre, bibûre Frensî. Ya Frensî ne ya Kurdî. Frensî, belê ya Frensî bibûre. Belê belê xelata belê xelata rûmetê ya niştîmanî ya Frensî. Dihat xelatkirin wek jina Kurd belê ya Frensî wek jina Kurdî yekemîn got hatî xelatkirin di wê demê de 2013 de. Tu karî hestê xwe di wê demê de ji me re bidê xuyanîkirin? Ya rastî gelek tiştekî xweş û mezin bû bo min ku ev xelat ji min re çêkir. Bes ez ê tiştek bêjim ji te re, tiştekî xweş heye hinekî bikenin. Wextê Napolyon heçî ew xelat werdigirin meaş hebû. Nuha eve jî meaş nîne. Yê muhim tu evê dî danî û tu diçî û temam. Ey. Ve hingê hingê konsulê Frensî Doktor Tîsol vêrê bû. Pêwendiyê me gelek xweş bûn. Hat û çû cem me û ji ber hindê yanî wek ku dibêjin jiyana me dît, em çawa dijîn, mala me çi heye çi nîne. Me Xwedê jê razî be ew niha li Parîsê ye û ez gelek gelek spasiya wî dikim bo vê xelatê. Belê. Ji te re gotin em ê bên, em ê te bînin Parîs xelat bikin, te got na min li Kurdistanê xelat bikin. Bes dûv re te birin Parîsê. Gelo çi sedem bû ku nehatin li Kurdistanê te xelat nekirin, te çû Parîsê? Li Kurdistanê, li Kurdistanê yekser cewab nedan. Ez çûm Parîsê û li berê xelat li Enstîtuya Kurdî li Parîsê xelata min çêkir. Belê. Belê Sîham Fîlî dibêje xwezî niha ez li gel we ba el gel we bûma û min ji rûpela dîroka dîrokê pirsin xwe ji we bikira. Belê Sîham efwen biburin. Şahîn, bibûre Şahîn min nav belê belê bi rastî roniya dayika min Sînem didê min dihêle gogê ez nava û tişta ez hinekî belê Şahîn belî tikarê dîse bersiv çi pirsên te hebin tikare bişîne ji me re û em ê em ê karin bixwînin û ji dayika xwe Sînem Xan re bêjin. Belê Gelo berê têkiliyên malbata Bedirxaniyan û dewleta welatê Frensan bi hev re hebûn tiştek? Dew yanî hebûn bes weko ez zanim hingê rehmetî mamê min Kamran têkiliya wî hebû û ewî jî yekemîn li Sorbon, Camîay Sorbon dersê kurdî dida. Ve eve tiştekî jî gelekî giring e û paşê evê cî çêbû Enstîtuya Kurdî piştê ku emrê Xwedê kir Enstîtuya Kurdî li Parîsê û cihekî gelek baş e. Wextê mamê min emrê Xwedê kir hemî kitêb û tiştên wî min Min diyarî kir bo Enstîtuya Kurdî. Niha tu biçî Enstîtuya li Parîsê hemî van tişta tu yê bibînî. Belê, belê. Têkilî hebûn di navbera we de ji ber ku te jî li zanîngeha Frensî xwendiyê ez dibêjim. Belê, belê, belê. Ez li li Şamê li li Rahîbatê Fransîskên Li wê rê bûn, belê, belê. Belê, Dijwar Keleş dibêje, bibûrin ji pirsên min, Dijwar tu çiqa karibî pirsa bike, bi sînga dayika me wê fireh be ji pirsa re. Dibêjin malbata Bedirxaniyan gelekî ji Kurda re kirin. Gelo Mîra Kurd Sînem dibêje gelo Kurda karîbû bi erkê xwe bi aliyê malbata Bedirxaniyan rabana yan li wir kêmasîn hebûn? Wellahî kêmasî nîne. Gelek rêz û hurmet heye bo Bedirxaniya. Ji bona holê eva gelekî tiştekî mezin e bo min ku heta nuha behsa Mîr Celadet dikin, behsa Mîr Kamiran dikin, behsa Bedirxan Begê mezin dikin. Ji bo Naholê çi kêmasî nîne. Kêmasiyê me heye ku em lazim e bibin yek. Weko mişterek got. Yekêtiya Kurda bibide min, ez ê Kurdistanek azad bide. Rast e. Gulîstan Beşîr Resûl dibêje, Slava ji te re dişîne û pirsa wê dibêje, ji pirsek wê heye, ji bo çi dibê lîmeza kent, ji bo çi mîra Kurda dûrî tevgera welatparêziya Kurd bû li Sûriya? Bi taybet got ew xwediya rol û xebatê bû û ew Buhayekî zanyarî bû û xwedî kar û xebatkî mezin bû. Gelo ji bo çi dûrbûna te ji tevgera kurdî re hebû dayika kurdan? Tu cara, tu cara, tu cara ez ji tevgera kurdî dûr nebûm. Ez dûr nebûm. Belkî ew ji partiyên kurdî li Sûrî dibêje. Ey te hingê partiyên kurdî kî kî hebûn? Hingê rehmetî Nûreddîn Zaza wextê hizb çêkir. Eve ne yanî cemaet Hemîd hatin mala me. Ve ne ez ne ji wan dûr neketibûm. Lê ez gel wan rûniştim û sohbet me dikir. Bes hingê dayika min ew ew yê giring yê mezin ew bû. Ji bona holê tu cara min ji kurdatiyê min xwe dûr nekiriye. Ez kurd im û her kurd demînim. Her bijî, her bijî hûn dîrok û bengeha avaniya Kurd û Kurdistanê tevî ne. Belê Viyan pirsek danîbû Evîn dikaribe pirsa wê vegerîne belkî em negihan em bixwînin. Viyan dibêje PDKS'ê li malbata wan hate damezrandin bi serokatiya Diktor Nûridîn Zaza. Belê ana mîra me yê Kurd jî ev gotin got. Ev jî kê dibêje Viyan Yûsif dibêje belkî tu dibînî û tu dixwînî dibêje PDKS'ê Partiya Demokrata Kurdî Sûrî li mala li malbata we li cem we hatî damezrandin bi serokatiya Nûridîn Zaza. Belê rast e. Belê rast e û kombûnê wan mala me çêdibin û paşê wextê Doktor Nûreddîn hebs bû ez û diya û em çûn cem wî hebsê yanî ev e tiştekî dîrokî ye û Xwedê efî ke Doktor Nûreddîn gelek gelek astengê nexweş dît û ez çûm min li Swîsre wî dît, halê wî nexweş bû bes jiyana wî xurt bû. Ji bona holê nuha ne muhim e te pere heye te pere nîne, yê muhim tu xurt bibî, yê muhim mejiyê te vekirî be bo nasnama te. Te her bêjî ez kurd im û ez kurd im, ev ji hemiya muhimtir e. Belê. Belê Rêwan Mêranî dibêje çû Rêwan Mêranî êvara we baş be keda Bedirxaniyan pîroz e û pen û pencem penceme pencemhûra wan pencemhûra wan di dîroka kurdî de xuya ye û cihê rêzgirtinê ye. Belê rast e mamoste tiştê ku hûn dibêjin em bêjin em çiqindî em kêm bêjin em di mafê vê malbatê de em kêm dibêjin. Êvar baş mamoste hêja tîma şev Îdrîs Şikrî ev tev silava dişînin. تحية طيبة إلى سليلة العائلة البدرخانية الذين لا يستطيعون أحد إحصاء خدماتهم الذين قدموها لكردستان. بلێ ڕاستە مامۆستا شکری چ تشێ تێ گوتن ڕاستە ئەز بێژم شاهین فیل ڤەیلی بەری ئانا گوت خانما دەلال ویسرا ji سînem خان re bibêje bela li başûr doza bavê xwe bişopîne. Û bela bela bibêje bavê min li ber Kurdan re li ber Kurdan re vekir rê li ber Kurdan re vekir bibûre bera bêje li ber Kurdan rê vekir û tîpên latînî da ber wan û hûn jî ji bo xatirê bavê min derbasê derba derbasê tîpên latînî bibin. Gelo ma ev ne kêmayî ye? Belê ev ji kurdên başûr dibêje. Dibêjin bela dayika me Mîra Kurda Sînem Xan wilo ji kurdên başûr bêje. Wala kurdên başûr. Tu zanî çend hêsanî ye wextê tu tu bi latînî dinivîsînî û tu dixwînî. Wextê tu bi herfê erebî ev e heft e û ev e heşt e û ev e sê nuqte ye mirov têkil dibe. Ve ji bona ji bona holê ji bona holê wek ku ez hizir dikim ji hemiya xweştir em hemî bi tîpê latînî binivîsînin heta ku em bikarin bixwînin û binivîsînin bi hev re. Çi soranî bit çi kurmancî bit yê muhim em bikarin nivîsê hevdû bibînin û bixwînin. Belê, belê. Bi rastî pirs gelek tên û em em ê pirsê we dîse em ê vegerin. Pirsa me ji te re çi erşîfên malbatê li cem te hene ji berhemên dayika te, bavê te, amê te? Hewldan li cem te heye ku tu vê tu wê erşîfê belav bike. Gelo erşîfên dayik û bav û amên te çi li cem te hene? Li ba te tiştek hene? Hemî cem min in, belê hemî cem min in. Wek min ji te re got min parastiye û ez hizir dikim em wekû mektebek vekin ev tişt li wê rê deynin heta hemî kurdê me feyde ji wan bikin. Çima ev e ev e ne yê min e ev e yê hemî kurda ye. Yê hemî kurda ye ve înşallah ev ev roje vê bêt em bikarin çêkin. Belê. Hesan Mehmûd pirsek danîbû Evîn dikaribin ji me re vegerînin? Belê. Hesan Mehmûd dibêje silav û rêz ji Mîra Kurd Sînem Bedirxan pirsek li cem heye. Gelo zanîna helbesta Kurdî هل تعلم الشعر الكردي Cegerxwînê لغة الكردية عليه dibê gelo helbestvanê Kurdî mezin Cegerxwîn Seydayê Cegerxwîn fêrî zimanê Kurdî li ser destê Mîra Kurd Rewşen Bedirxan bû. Na berî Rewşen Bedirxan Celadet Bedirxan hebû û ew dihat û çû cem me û van tişta gelek evê dît gelek kêfa wî dihat û dest pê kir Nivîsê dixwe û şerê dixwe bi tîpê latînî çêdikir. Belê. Belê. Rêwan Mêranî dibêje gelo Sînem Xan hîç pirtûk hene ev pirs li cem me yê jî em bêjin li gor guhdana te taybet bi zimanê Kurdî gelo pirtûkên te hene di warê di zimanê Kurdî bi nivîsandî? Belê belê tu jî zimanê Kurdî me heye û ferheng me heye Rehmetî mêrê min ne bes endazyar bû, ew jî nivîskar bû. Ve kitêbê wî hene, mesela Mem û Zîn wergêraye îngilîzî. Kitêba Mem û Zîn wergêraye îngilîzî mesela. Ji ber hindê gelek kitêb me hene, xwezî me karîbû kamêreyek baş me heba van tişta nîşan we bikin. Belê ez bêjim Hisên Şêxa mamoste Hisên Şêxa pirsekdanî vayê dayika Kurda êvar baş dibêjin Mîr Bedirxan pere çêkiribû bi navê bi navê xwe gelo ev rast e û ew pere ew pê re ya ew pere nizanim ew pê re li cem li cem te hene ez destê dayika Kurda maçî dikim. Dibêjin gelo Mîr Celadet Bedirxan pere çêkiribû bi navê xwe ev tişt rast e ya na û dibêje ew li ba te hene ew pere hîn li cem te ne ya na? Ew ne ne Mîr Celadet, Mîr Bedirxan. Mîr Bedirxan wa danî Mîr Bedirxan belê danî Mîr Bedirxan ê me gomana me çû li ser Mîr Celadet ji ber bi navê Bedirxan ya tê naskirin. Belê. Belê bi evê dî çêkiribûn û li methef Stenbûlê ew pere hene. Yanî heger mirov biçe wê rê vê ew pere bibîne. Belê. Li cem te dibê hîn hene ew te wek bêraninekê li ba te tune ne ew perê bi navê Bedirxan çêbibû. Na wela me min nedîtiye. Min nexwezî min dîtiba. Ez a ez a dizim. Êk dizim û bînim cem xwe. Belê. Hanî Berazî dibêje, pirsa min ji dayika me Sînem Xan re dibêje. Ew herêma rewşê li Libnanê heye. Gelo li ser navê dayika te Rewşen Bedirxan ew nav hat kirin? Na, na, bawer nakim. Na, ne ser navê dayika min e, na. Na. Cuma Yûnis dibêje, Heval Ehed Asdiqa Celadet Bedirxan min Zaxo Mihemed Şemdîn Axa Silêvanî min Zaxo Tehiye Teyîbe lekum. Gelekî bi xêr ji bo we jî çi kesê ku gislava dişîne em gelekî bi xêr ji bo we tevan. Belê dayika me yî Kurd Mîra Kurda weke me bihîstî gote serdana Cezîra Bota kiriye. Gelo belê dema gote çû Cezîra Bota te Birca Belek dît, kelepûrê bapîrê xwe de dît. Gelo çi hestên te bûn? Wellahî hestekî gelek gelek xweş bû û xelkê Cizîrê teqsîr nekirin, hemî hatin pêşwaziya min kirin bi gul û stran gelekî tiştekî gelek gelek tiştekî mezin bû. Ji bo naholê ez tu cara ez ji bîr nakim. Xwedê Xwedê me vegerîne Cizîra Botan û em bêjin çûme Cizîrê, Cizîra Botan eh. Xwezî. Belê, belê, gelekî xweş e. Belê. Peyv TV pirsekî wê hebû evîn pirsa peyv te vegerandaya. Şahîn dibêje gelo Sînem Xan qet rast qet rastî Îhsan Nûrî Paşa hatiye yan na? Na wela Bedaxewe min min nedîtiye. Min nedîtiye. Belê peyv TV dibêje dîse çûme em negihan em bixwînin. Gelo Sînem Xan çi sûde ji wan nivîskarên mezin bavê wê, diya wê, mêrê wê, mêrê xwe girtiye? Te çi sûde ji wan girtiye? Wellahî gelek tişt min girtiye. Ji hemiya muhimtir, ji hemiya muhimtir ku ez kurd im û kurd im û kurd im. Yanî ev tiştekî ji hemiya muhimtir e bo min. Kî ve biçim ez kurd im. Biçim Efrîqya, biçim nizanim çî ez kurd im û serfiraz im ku ez kurd im û her kurd dibim. Her bijî, her bijî. Gelekî bi xêr Cinar Mûsa, gelekî bi xêr ji te re jî. Dijwar Keleş dibêje, gelo tê bîra Mîra Kurda rola Apo Osman Sebrî nexasim di dema sihîn de. Goge ew muntedeyat û newadî li Kurdiya fîdî me teesîs neda û dibêje damezirandî. Gelo ev tiştên bîra te dema goge Navendên Kurdî damezirand li Şamê. Apo Osman Sebrî û rola wî. Ê baş e ew ew dibêje Selatînak. Xwe ne ez Selatînak hatîme dinyayê. E e erê wê demê mezin dike. Ha min mezin dike. Bes na. Heq ser tune dijwar. Ê Apo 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 Osman me jê re digot Apo Osman Hemî wext dihat cem me û çû û rûniştinê wî gelek xweş bûn û me gelek tişt jê jê hîn bûn. Ji bo naholê nebêje salê sihê baş e? E tu gelek Erê wele wele ayb bû. Em em bêjin dikî dikî sedsal. E. Belê wele Ibn Zergan li bar dibêje gelo kes gelo gelo kes ji malbata Mîr Bedirxan li Rojavayê Kurdistanê hene ez ji Sînemxan dixwazim li ser rewşa malbatê biaxive. Wellahî kes nemaye ji mixabinê kes nemaye ji mal malbata Bedirxanî ya li Şamê. Ez dibêjim li Kurdistana Rojava ez dibêjim Doktor Qasim Bedirxan belkî ew ê dawî bû ji we got li Qamişlo jiyan dikir dilovaniya Xwedê lê be. Doktor Qasim belê. Belê gelo Hilmazer Birca Belek ez ê hîn bêjim gelo dibêje Birca Belek hîn li Cezîra Botan e wê li Cezîra Botan e bes ez dixwazim ji te ez bêjim Mîra Kurda dema ku tu çû Birca Belek. Û te derbasî Cezîra Botan bû û te Birca Belek dî. Gelo ew ew pesindanê ku li ser Birca Belek ji te re hatin gotin, te wek wê dît wek dayika te û bavê te ji te re digot dema tu çû tiştek guhertin tê tune bû di Birca Belek de? Cara ewil wextê ez çûm nehiştin em biçin hundir çima eskerê Tirk li wê rê bûn. Bes ji derve me dît. Bes paşê wextê eskerê Tirk derketin Rehmetî Şerefedîn Elçî gelek alîkarî kir bo xawênkirin û çêkirina Birca Belek ve niha tu dikarî herî bi kêfa xwe bibînî. Yanî cihekî dîrokî ye ve ji bona holê cara ewil ez tê bîra min em derbas bûn ez û rehmetî mêrê min û zarok em çûn Tirkiye ve em sekinîn giriya min hat. Gencek li wê rê gote rehmetî gotê ew pîrek çima digirî? Gotê çima ev e neviya Bedirxan e, Bedirxaniyan e. Dîne ez bêjme te deh 15 deqe derbas nebû hemî xelk kom bûn ser me û em birin mala xwe û çay û qehwe ya rastî ya rastî gelekî tiştekî xweş bû bo min ku ez bibînim Cizîrî Bedirxanî ji bîr nekirin. Eve kî ye dibêje hez kanet leha dewr fî cemîyet Xoybûn. Ê Xoybûn 27 sale 27. Ew jî te mezin dikin. Niza çima te mezin dikin. Wele girê Silav û rêz ji temaşevana te ve re bibûrin. Ez ê tiştek ji te re bêjim. Hevpeyvînek hevpeyvînek gel televîzyon gote min Sînem Xan tu kîjan sal hatî dinyayê? Min jî gotê salê 83. Feqîrî wisa temaşayê min kir. Got belê. Ê min got tê bizivirî ne dê bi 38 tu rehet bûyî. Ê. Belê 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 her bijî temenek dirêj em û tenduristîkî gelekî baş em ji te re dixwazin. Belê bi rastî pirs gelek tên. Pirsek hat lawê Hacî Mihemed Gum karibin vegerînin evîn Şahîn ava çû ew jî çû. Lawê Hacî Mihemed dibêje Xatûna Kurd Sînem Xan silav û rêz. Malbata Bedirxan stûneke ji stûnên Kurdistanê ye û û stêrek stêreke geş e li ezmanê Kurdistanê diçirisîne diçirise ji ber ew xebat ew xebata di warê nîştîmanî û rewşenbîrî Rewşenbîrî de keda wan çi car gelek Kurd ji bîr ti carî ti carî gelê Kurd ji bîr nakin. Belê rast e ew ew xwediyê dîroka Kurdî ne, xwediyê kelepûrê Kurdî ne. Seheta wî xweş. Seheta wî xweş. Belê Şahîn avakirina xuyêbûnê tê bîra wê ana me got mamoste. Belê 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 ez li wê lê bûm temam sala 27 ev e çi ye ev e çi pirsyar e sala 27 ha Belê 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 dibistana behsa behsa Doktor Nûrî Dersîmî kir Doktor Nûrî Dersîmî gelek hevalê me bû û em çûn cem wan Helebê Ez û Yadê em li mala wî diman, ew û xanima wî Ferîde xanim. Mirovekî berketî bû, mirovekî têgehiştî bû. Xwedê wî efî ke. Belê, Derwîş Ebdulezîz dibêje, Nizam beriya na pirsek mamoste danîbû, nema zanim pirsa wî naçû. Bi rastî gelek pirs tên û dirin em nagihêjin gogê em li ser wan bisekinin. Ger pirsên çûn û em ser wan nesekinî bin hûn li me vegerînin Ebdilxan Tildarî gelekî bi xêr, êvara we jî bi xêr. Em kêfxweş in ku îro hûn tev bi me temaşe dikin. Mamo Doktor Mehmûd Ebas dibêje rêz û silav ji Mîra Botan re Mîra Kurd. Pirsa wî gelo çi tê bîra te تتذكر من عمها الامير كاميران بدرخان وهل كانت بينهم لقاءات بعد وفاة والدها çi bêranînên di navbera te û amê te Mîr Kamîran Bedirxan hebûn gelo têkiliyên we bi hev re hebûn piştî barkirina bavê te? Belê têkiliyê me gelek xurt bûn. Ez çûm Parîsê cem wî. Paşê sala 70 dawet bûbû bo mu'temerê 80 partî. Hatibû Kurdistanê, em jî li wê rê li wê rê bûn û wextê mamê min keça min Dilnaz dît, got çênabe bile bêt li Fransa bixwîne. Min keça xwe bir û em çûn Parîsê lê mixabin mixabin mamê min nexweş ket. Hema baş e ez li wê rê bûm, li cem wî bûm. Wextê emrê Xwedê kir tiştekî dîrokî heye. Hema serê xwe rakir got a ez jî bi destê xwe danî ser milê wî min got eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlallah serê xwe danî û emrê Xwedê kir. Yanî ruha wî şehadet xwast. Çima wek ku tu dizanî mamê min Kamran Ebêdî kiriya Kurdî, tefsîra Quranê, peyvên cenabê pêxember ve ji ber hindê ruha wî şehade xwast. Lê mixabinî gora wî nîne, çimku ewî Ebêdiyek nivîsandibû ku wextê emrê Xwedê bike laşê wî bidin kulliyeyê tib. Ji bo naholê wextê emrê Xwedê kîn wê wê birin wê rê û çi gor nîne, mixabinî. Belê, bi rastî em bejna xwe li ber we tewînin û li ber van qurbaniyê we ta bi laşê xwe hûn xwe dikin qurban ji bo ku karibe ew kuliya tib sûdakê bibîne ji laşê wî. Belê Peyv TV dibêje û ez bêjim mamoste Can jî kê ev pirs kir. Dibêjin rûpelên Facebookê hene dibêjin ew nêviyên Bedirxaniyan e. Yek ji wan Abidîn Bedirxan wek nemûne dibêje gelo çi rastiya van rûpelên Facebookê yê? Abidîn Bedirxan ji malbata Bedirxaniya ye? Wellahî ez nikarim ji te re tiştekî bêjim çima eger tiştekî ne rast e ez nikarim bêjim. Be ji bo naholê êdî Bedirxanî ne bi kêfa wan e. Bes bavê wan kî ye, diya wan kî ye, bapîrê wan kî ye lazim e mirov bizane heta bikare bêje temam e an na. Belê, dibêje sef di rûpela Facebookê de bi navê Abidîn Faiz Bedirxan e navê wî na. Belê, ew navê rûpela wî Facebookê wilo dibêje. Belê Şahîn dibêje mamoste Şahîn pirs di pirs kirin yek jê ser xuyabûn bû yan di dua dibêje ya di duan jî qet têkiliyên wê wê û Nûrî Dêrsimî çê bûye an na? Gelo têkilên navbera te û Nûrî Dêrsimî di li Gurgê mamoste Şahîn dibêje. Min te re got têkiliyên me gelek hebûn. Em çûn Helebê li cem wî, ew dihat Şamê cem me, têkiliyên me gelek giring bûn û mezin bûn. Belê. Belê. Derwîş, mamoste Derwîş Abdulezîz dibêje, berê pirsê didê te ser şoreşa, ser şoreşa kalkê me Umrî Temir Emîrê Botan Botswana. Ew vê pirsê dike, dibêje yurca tewcîh sual nefsî an sewret cidina Umrî Temir Emîr Botan Potoswana. Ev vê pirsê dike. E wellahî ev ez nikarim tiştek bêjim çima ez nizanim. Belê em ê bên pirsê xwe Mîra Mey Kurd. Tu wek jineke Kurd karê civaka sivîl kiriye û serokatiya Yekîtiya Jinên Kurdistanê li Kerkûkê te kiriye ji sala 1970 ta sala 1974an. Gelo çima we berdewam nekir? Çima em derê xistin, em derê xistin ji Kerkûkê û em hatin Bexda û gelek gelek muraqebe û evêdî ser me hebû. Ji bo naholê min got ez ez evêdî bikim bo min baştir e karek bikim. Ez bûme mamosteyê Frensî li dibistanek heye yê yê Umem el Mutehide, ez li wê rê mamosteyê Frensî bûm heta sala 95. Belê. Belê. Belê we we çi karîbû di wê demê ji jinê re we kiribaya? Gelo çi astengî hatin pêşiya we? Dema ku gi we karê Yekîtiya Jinên Kurdistan kir li. li Kerkûkê? Wellahî gelek tişt me kirin, me harîwand kir, me jî evêdiyek dersek danîbû ku evêdî çi dibêjin jê re Kurdî hîn bibin, nivîsandin û xwendin eve tiştek gelekî mezin bû bo me û gelekî tiştekî xweş bû lê mixabinî mixabinî ew baregayê Yekêtî hat girtin û em jî em derê xistin ji wê. Belê. Gelo Mîra me Kurd di wê demê de Leyla Qasim kar dikir. Ti têkilî di nav te wê çênebûn, te wê na nedît, ew jî wek jinek xebatkar bû di wê demê de. Na wela ez ez mixabinî mixabinî min wê nedîtiye bes bi nav. Bi nav. Ji ber di wê demê de hat girtin, destdirêjayê ser çêbû û şehîd çû di 1974 an de. Belê Weysî Simko dibêje ez pirsa xwe ji Mîra Kurd Sînemxan re dibêjim çi sedemê goge têkiliyên sû el eleqe ew têkiliyên nebaş di navbera wê û di navbera Abidîn Faiz Bedirxan de goge çêbûn. Ne sû eleqe heye û ne eleqe heye. Ne ne naskirin heye. Ne sû eleqe û ne eleqe. Her yek li mala xwe ye, her yek li welatê xwe ye. Belê belê rast e her bijî. Gelo çi projeyên hevbeş di navbera te û hevjînên te nivîskar û lêkolîner Selah Seedallah di dilovaniya Xwedê lê ve hebû? Wellahî elaqeta me elaqetek weke bêjne te hevalatî bû yanî hevalatî bû roşenbîrî bû Me hariyek û dû dikir. Gelekî jiyanekî gelek gelek xweş bû. Gelek jiyanekî tijî bû. Tijî bû. Lê mixabinî ew zî çû. Zî çû. Belê bi rastî silavên tên Diya Şiyar jî şandibû. Me dixwest me bixwendaya silavên wê jî xweş bûn gelekî bi xêr necahî bû. Qubile li cebînê ha tarîx baqî belê dîrokeke wê bimîne. Diya Şiyar Nêrgiz dibêje em bejna xwe li ber li ber em bejna xwe li ber ji bo mala Bedirxan Bedirxan re em bejna xwe ji bo mala Bedirxaniya re ditewînin ji bo ked keda wan û got ji bo miletê Kurd û Kurdistanê kirin em ti carî ji bîr nakin. Belê Diya Şiyar rast e em ti carî keda wan û got ew xwediyê dîroka min î Kurdî bûn em ji bîr nakin. Ez nas dikim Ez wê nas dikim. Diya Şiyar, belê, belê. Slava min bo wê ye û hêvîdar im demek nêzîk em hevdu bibînin. Belê, Elevîn anaka çima dixwest anaka vegeranda min negiyan em nav jî xweşik bixwînin. Lawkê Hacî Mihemed dibêje di di dastana xwe de ya bi navê birina birina jiyanê got 20,000 malek pêk tê pêk dihê li ser dîroka Kurdan. Ji ji serdemê Kotiyan tê ta şoreşên Berzaniyan bi şêwekî bi şêwekî klasîkî li ser yek kêşê û yek û yek serwê pêşkêşî pêşek pêşekî pêşekî baş xebata pêşekî baş xebata Bedirxaniyan bi bi xwe ve girêdaye beşekî baş bibûre rast beşekî baş xebata Bedirxaniyan bi xwe bi xwe ve girêdaye ji Mîr Bedirxan ta ta Bi ya Mîr Celadet Lawkê Hacî. Belê ev jî kê gotinekê dişîne ji were Lawkê Hacî. Hişyar Emerê Lalê dibêje çi pêmaya pêmayê yadê rewşen cem te mane. Ev helbesta helbestvan Hişyar Emerê Lalê dibêje. Çi pêmayê yadê Rewşen Bedirxan li cem te hene? Wala gelek tiştên wê cem min hene, kitêbêt wê, nivîsêt wê, gelek tişt hene. Yanî xwezî wekarîba hatiban mal û we dîtiba çi bi çi parastiye. û çi cem min heye. Belê Mîramey Kurd, dikare tiştên ku tên bîra te ji rola dayik û bavên te wê dema tu tu jî dema ku tu war û hûn xwedî bûn di dema ku tu li cem wan bûn tiştên wan tên bîra te bîranînên wan ba te hene ku tu ji me re bêje. Belê belê gelek bîranînê me hebûn. Rehmetî bavê min odek hebû. Li wê rê çênde dibû kes here hundir an kes derkeve. Ji bona holê em ê ji ber derî dihatin me silava wî dikir. Êvar baş, çawanî û temam. Fe wextê wextê ku kêfa wî hebû newestiyabû digote me mesela hûn ê çi bixwin filan. Wextê kêfa wî yanî ne ne baş bû bi me re digot belê roj baş û temam. Yanî ew oda wî wek mektebeyê wî bû. Kes kes neçû tê de bes diya min li wê rê çû paqij dikir. Me jinek hebû li mal ew jinik jî qedexe bû biçit nav vê odê. Ew bêranînên wî tê de bûn. Belê. Belê Şahîn dibêje Sînem Xan di derbarê Leyla Bedirxan de dikare ji me re qet çi bibêje? Wela min Leyla Bedirxan li Parîsê nas kir û ez çûm û dihatim cem wê. Jineke berketî ye, jineke têgehiştî ye. Yanî çi bêjime te gelek hevalatiya wê gel mamê min Kamran hebû. Lê mixabinî emrê Xwedê kir û zaroyê wê jî nebû. Belê, belê. Hisên Şêxê dibêje gelo mîra Kurda bêranînên xwe dinivîsîne? Belê, belê ez dinivîsînim. Ez dinivîsînim. Çi tê bîra min ez dinivîsînim. Belê, belê. Belê Heyder Xelîl dibêje silav û rêz min min te li Sînem Xan dikim. Silav gelek ji te tên bi rastî îro gogê te bi rengekî awayekî zingî zindî dibînin cih kêfxweşiyê ye. Derwîş Ebdulezîz dibêje seyekûnu lena ziyare liqlîm hel nestati'u liqa ma'akum uxtna el-kerîme Sînem Xan. Ew dibêje serdana min li Hewlêrê wê hebe ez karim te bibînim. Gelek bi xêr bê mala wan e. Belê diya Nêrgiz bes e diya diya şiyar bes e. Silav. Kêfa wa ji te tê. Kêfa wa ji te tê. Belê ew jî kê bersivê dide dibê silavên min li te hene diya şiyar wilo dibêje. Belê Mîr Celadet Bedirxan xwedî dîrok û kar û xebat bû. Dan û standina wî berfireh bû di çûn û hatinên wî de, di ber kêş ber kêş û doza welatê wî de. Gelo di dema ku ew li we vala nedibû, çilo we karîbû jiyana xwe berdewam bikin? Nexastim ku dayika te jî xwedîkar û xebat bû. Gelo tirs li cema wê demê çênedibûn ku her du di kar û xebatê de dadiketin karê xwe dikirin? Na wela hevêdiyek bo me danîbû, programek bo me danîbû. Kengê em ê rabin ji xew, paştê em kengê dixwin, nîvro em kengê dixwin, êvarê saet çend em dinivin. Ve yanî disiplînek hebû em ser wî dimeşiyan û wextê wextê wan hebû em dirûniştin. Rehmetî bavê min çîrok ji me re digot. Evêdiyek ji hebû Ehmedê Fermanê Kîkî. Ew dihat mala me hefteyê du sê cara ji me re û ji rehmetî Cemşîd re stran digot û çîrok digot. Mesela, Hebû nebû belê ji Xwedê mestir nebû şenga min penga min. Çima? Çima em li Şamê ne. Lazim e em zimanê xwe ji bîr nekin. Ji ber ji ber hindê kurdiya me gelekî baş e. Belê. Egîd Xelefê pirsek got xwezî pirs vegerin karin pirsa vegerin pirs tên zû dirin. Ew o Egîd Xelef dibêje Sînem Xan gelo berhemên te yê çapkirî bi kurmancî hene silav û rêz ji we re silavên me jî ji te re mamoste Egîd Xelef. Me hene belê. Kurmancî heye û bi erebî heye û frensî jî heye. Belê me heye. Niha ez evana hemî kom dikim ez ê kim kitêbe. Belê. Belê Ebdulxan ez dibêjim wê jî pirsek nivîsandibû ku hûn karibin vegerînin. Belê Mîra Mey Kurd tu bi çend zimana zane? Ez Kurdî zanim, Soranî û Kurmancî, temam? Erebî, Frensî, Tirkî, Îngilîzî û Almanî. Heft ziman. Ez bêjim heft ziman çêbû. Şeş. Me yek zêde kir bera heft banaya wan. Her bijî. Her bijî. Ebdulxan Tildarî dibêje Dotmîr Sînemxan çi nameya nameya nameye dişînê dişînê ji jina Kurd re. Gelo tu çi nameya ji jina Kurd re tu dişînê? Wela ez dibêjim ji wan re her Kurd bibin û zimanê xwe ji bîr nekin û zaroyê xwe kurdatî mezin bikin ev ji hemiya muhimtir e. Çima zimanê dî tu li ku derî dikarî hîn bibî lê zimanê xwe heger li mal tu hîn nebî ev e çû. Belê rast e. Wêsî Semkimur dibêje gelo ti program serdana ji bo Cezîra Bota carekî di li cem te heye? Gelo di bala te de jî dîsa te here? Xwezî heba, xwezî heba ez carek dî biçim. Xwezî. Xwezî. Dikare, dikare ji me re bêje bê Cezîra Bota dema çû çawa bû, çilo bû. Dibêjin 135 odeyê wê hene. Ez nizanim gor me bihîstiye. Walla tiştekî gelekî ecêb bû, gelekî xweş bû. Û wek min ji te re got, piştê ku eskerê Tirka derketin hinekî baştir bû. Belê. Belê. Belê Şahîn dibêje piştî serhildana 1925 an gelek mêrxasên bakur berê xwe dan rojavayê welat û hatin hinek ji wan bi beşdarê beşdarê xuyebûn xuyebûnê jî bûn gelo ji wan ji wan camêran kesên ku wek navê wek nav werin bîra te hene tu yê ji me re qala qal qalê bike. Got ji war bêje kesên ku di 1925 an de dibêje daketin ji bakur daketin Kurdistana Rojava. Ew kes tên bîra te ê ku tevlî xuyebûnê bûn di wê demê de. Belê yanî mesela gelek tên bîra min bes yê behs dike ji bakurê Kurdistanê Mala Cemîl Paşa. Ew ew jî ji cemaeta Xoybûnê bûn û ew jî têkiliya me gel wan gelek hebû û ev êdî mesela Qedrî Beg Cemîl Paşa ê niha neviya wan Ferdexan li Hewlêrê ye em hevdû dibînin yanî heta nuha heta nuha hevdîtina me qut nebûye. Ji bo Naholê em gelek serfirazîn, mala Cemîl Paşa, mala Haco, mala Zilfo, evî eve hemî mirovê me ne, nebêje bes hevalê me ne, eve hemî mirovê me ne û heya nuha têkiliyê me hene, têkiliyekî gelekî giring e û gelekî berketî. Belê. Hejar bavê Mîran dibêje pirsa min ji Mîra Kurda re kî ji malbata Bedirxaniyan go maye, kî ji wa maye û li ku li ku aneka dimînin, li ku rûdinên? Yê mayne ez dikarim bêjime te mesela zaroyê birayê min Cemşîd keça wî û kurê wî li Almanya ye, li Almanya ne. Mirovê me mesela zaroyê keça mamê min Sureya ew emrê Xwedê kirîne li Urdunê bûn. Yanî êdî ew malbat hemî. Belawela bûn. Yanî her êk li cihekî. Gelek ji wan kurdî nizanin. Ji ber hindê mixabinê ew ew mal çû çû ew mal. Belê, Doktor Mehmûd Ebas dibêje, gotin hatin gotin di derbarê barkirina, koçbarkirina bavê te Mîr Celadet Bedirxan Gogê hatî kuştin bi destê rêxistinên navdewletî. Gogê dijî çalak çalakiya çalakiyê wînî siyasî li ser asta Kurdistanî. Gelo te bihîstî ev tişt gog berê hatibû gotin yan ana gibê gotin? Ev tişte ne rast e. Ev tişte ne rast e. Çima ew wextê ket nav bîrê ev êdî Ne bi tenê bû û xelk li wê rê bûn û dîtin çawa ket nav bîrê. Ji bo naholê nizanim wî kuştin û nizanim çi ev e ne rast e. Ew Husên Beg Îbêş, Husên Beg Îbêş cem wî bû. E. Belê Husên Şêxî dibêje pirsa wî di derbarê jinê de ye gelo gelo mîra Kurd çi kare bibêje ji bona Kurdê di jina tînin ev ket di warê civakî de. Wellahî ez nikarim tiştek bêjim wextê wextê ez dibihîsim Mîr Bedirxan nizam çend jinê wî hebûn. Ya rastî duha jî zehmet e mirov jinek êk bes e. Û ji hemiya xweştir mirov jinek bîne û guhê xwe bide vê jinê û jinik jî guhê xwe bide mêrê xwe. Belê karekî hevberê. Viyan Yûsif dibêje kê ev navê xweş Sînemxan li wê kir? Gelo yanî kê ev nav li te kirî? Bavê min Mîr Celadet ew nav li min kir. Belê. Viyan gelek Viyan gelek dipirse, bes e êdî Viyan. Rê bid rê bid kes nevalin xwe kêfa waşter tê pirs li cem wa hene îro divê ji dilê xwe derxînin. Berê Derwîş Ebdulezîz dibêje dest xweş û ew her bijî dêşê mamostê delal û û her bijî zêmanî Zimanê kurdî, her bijî zimanê kurdî û her bijî ala rengîn û her bijî tijî. Gelekî spas mamoste Derwîş ew dibêje her bijî mîra me kurd Sînem Bedirxan. Dijwar Keleş dibêje bi navê rûpela Zarwên Hilêliyê bi îsm A'da Sefhet Ebna El Hilaliyê fî Qamişlo li Qamişlo em rêzgirtinê ji dayika xwe Sînem Xan re dişînin. Rûpela Ebna El Hilaliyê em nizamî bên zarwên Hilêliyê ew jî rûpeleke çalakvan e gelekî alîkariyê û xidmetê ji miletê xwe di bajarê Hilêliyê li Qamişlo dikin silav û rêz ji wan re. Bi navê rûpelê silava ji te dişînin Mîra Mey Kurd Sînem Bedirxan. Spas. Înşallah carekî din ez biçim Qamişlo em ê hevdû li wê rê bibînin. Li Hilêliyê. Belê Tu çi belê. war dibêjî? Tu çi ji war dibêjî? Kesên çalakvan in xidmetê xizmetê di ber miletê xwe de dikin, ê alîkariyê ji Ewropa dişînin, ji hev re li wir grûpa çêkirine, li wir komît çêkirine, li wir daristanekan a li jora Hilêliyê çêkirine. Bi rastî gelekî di ber kêşa miletê xwe dikin, gelekî bi hev re. Ez dibêjime wan her bijîn, her bijîn, her bijîn û ew westandina we bo mileta we ye. Ji bo naholê dewam bikin. Belê, belê gelekî spas. Seyda Mardîn dibêje şerma mezin ew ku mirov zimanê xwe nizanibe Mîr Celadet Elî Bedirxan. Belê, ev gelek rast e. Ev gelek rast e. Belê gotin. Belê bi rastî pirsin hatin û çûn em negihiştin ku bi navê wa jî bixwînin Şêrîn Qasim Xwedê emrê te dirêj bike em bejna xwe li ber te ditewînin berê her bijî Şêrîn Şêrîn wilo ji te re dibêje. Her bijî gelek spas. Belê Saîd Hûtî dibêje Kane lî şerefe ziyara Beyt Mîr Celadet Bedirxan fî qeryet fî qerye qerîbe al metar Dîmeşq ma beqa etzeker ism el qerye mumkin teselî an ism dibêje navê wî gundî çi bû? Ew ge Ev e yê ku li wê rê emrê Xwedê kir, Hêjanê. Navê wî Qiryetil Hêjan e. Bengîn Gewro dibêje, Pirse ji dayika kurdperwer, gelo kesî şûna te kes kesî şûna te bigirê heye ji mal ji mala Bedirxaniyan doza kurdî de di doza kurdî de gelo kes heye şûna te bigirê? Wellahî bawer nakim. Mixabinî bawer nakim. Belê ji ber tu bengeh e, tu tu bengeha wa ye. Selîm Saruxan ji hemî gulan gulek tenê besî min e. Bes besî besî min e dibêje belê. Belê tu gula malbata Bedirxan ya û gula Kurda tevî ye mîra me Kurd Sînem Bedirxan. Deysem Semkûr dibêje gelo mîra Kurda zane Di kîjan bajarê Elmanya teswiyet ewlad el-merhûm Cemşîd wema hiye esmaahum dibê zarwên dilovanê xwe lê Xwedê lê be Cemşîd zarwê wî li kîjan bajarê li Elmanya dijîn û navê wan çi ne? Navê wî kurê wî Doktor Kurd û jina wî Sîdar, Sîdar xelkê Bakur e. Du zaroyê wan hene, keçikek navê wê Ronya û kurek navê wî Celadet. Keça wî Evîn, mêrê wê neviyê Cegerxwîn e û ew niha li Dubey dijî. Belê. Belê Stêr dibêje ليتها تتحدث قليلا عن الاستاذ تمر مصطفى يعقوب عند لقائهم في كردستان. Dikare biştexile hinekî ser mamoste Temir Mistefa Yaqûb dema we hevdû li Kurdistanê dît. Wellahî ev gelek dirêj e bes gelek kêfa min hat. Me hevdû dît û me hevdû nas kir û înşallah em bi xweşî carekî din hevdû bibînin. Belê, Ehmed Mehmûd dibêje, لو ممكن تتحدث الأميرة سينم خان ولو بشكل موجز عن أهم الأحداث وهي مقيمة بدمشق dema ku te jiyana xwe li Şamê te berdewam dikir gelo çi bûyerên ê giring hebûn wê demê? Dikare bêje. Wek min ji te re got, bûyerên giring ku mala me vekirî bû, xelk dihat û diçûn cem me. Her wext ku min gote te mala Cemîl Paşa, mala Haco, Zilfo hemî dihatin cem me. Lê bo astengê aborî diya min mecbûr bû here Banyasê. Çima meaşê wê têra nedikir kirêya xanî bide. Tiştên xwe bar kir û çû Banyasê û li Banyasê emrê Xwedê kir. Lê mixabinî êdê gelek baş bû. Xweha min Useyme cem wê bû û anî Şamê, hat veşartin li Şamê. Belê. Xuzrî Cizrawî dibêje, Sualî li Seyid Sînem Xan, Hel tuhibîne el-fen el-qedîm em el-fen el-hedîs ke ğîna we sewt? Belê. Wala ez eve yê kevin, hez yê kevin dikim. Weko min ji te re gotiye, ji hemiya muhimtir bo min Mihemed Arifê Cizîrî mesela. Eve tiştekî gelekî evê dî bû. Me gelek gel wî stranê wî me dibihîst. Weko min berî nuha got, stranbêjeke dihat mala me jî Stran ji me re digot, Ala rengîn pîrozê xweş te hildigirim diçim bi beş. Enê heta evan tişta em ser van tişta mezin bûn. Belê. Belê Zozan Bedirxan jî pirsin wê hebûn û Navdar Kerîm dibêje, Hel sadefet en hel sadefe en ilteqa el Emîr Celadet Bedirxan wel eb ruhî lil edeb el kurdî Ereb Şemo ala ma azin kene yîşan fil fetre nefsuha. Dibê ger û hevdû dîtin herdwa. Bi Xwedê ev ez nikarim bersîv bidim çima ez ne miteekidim heger hevdu dîtîne an na. Çima wextê bavê min emrê Xwedê kir emrê min 13 sal bû. Yanî gelek tişt hene min nedîtiye. Belê Zozan Bedirxan jî pirsa wê vegeranda baş bû Evîn. Rojava me dibêje belê hêvîn gelekî bi xêr. Dibê gelo xanim Mîra Kurd ê hêja çi li ser Qamişlo dibêje? Ez ê çi bêjim, Qamişloka rengîn e. Eve ji hemiya xweştir e û pêwendiyê min gelek giring heye gel Konê Reş. Em her gav pev re diaxivin, nivîsandin û tiştên holê û gelek tiştên diya min cem wî hene. Mesela ewî gelek tiştê diya min ji me re şand. Weko ala Xoybûn mesela yê sala 1927 dêka min weko cem wî hiştibû ewî ji me re şand. Yanî silava min bo Qamişloka rengîn û bo xelkê Qamişlo. Belê, Zozan Bedirxan dibêje gelek gelek malbat li Rojava hene ji ji malbata Bedirxaniyan tu wan nas dike û hatine cem te. Ha wela mixabinî ez wan nas nakim û nehatîne cem min. Doktor Bîlal Gazî Qiran gelekî bi xêr em kêfxweş in gew pirsa yî bihata vegerandin dîsa pirs şand Yes'eduni en era museqefat el-Kurd ala wesail el-tewasil el-ictimaî Rêz û zlav Doktor Bîlal Gazî Qiran ev ji te şandiye mîra me Kurd Doktor Bîlal ji te şandiye ji Urdun. Belê. Belê dibêje ez kêfxweş im ez bînim Mihemed Şêx Mihemed Belê Mihemed Şêxo dibêje Ma hiye ecmel lehza fî heyatuha temen dirêj bî mîra Kurd Sînem Xan Belê helbestvan û nivîskar Mihemed Şêxo şandiye dibêje Ma hiye ecmel lehza fî kîjan kîjan ew bîska xweş got di jiyana te de. Wellahî gelek tiştên xweş jiyana min hene Lê tiştekî giring yê min gote te sala heftê wextê mamê min Kamran hat ji Parîsê cem Mela Mistefa. Ev e tiştekî dîrokî bû û Mela Mistefa çawa pêşwaziya wî kir. Ev e tiştekî giring e û tiştekî dîrokî ye û ji bîra min qet naçe. Belê, Şêx Mûsa Elî jî şandî dibêje êvar baş mîra Kurda. Ji bo zimanê Kurdî ez ê bêjim tiştên herî şêrîn welat û û alîn, welat û al, welat û al in, nizame welat û ew dibêje welat û al in, welat û al bê ziman ker û lal in. Rast e. Belê. Rast e. Belê. Rast e. Sed cara mirov bile bêje ez kurd im û kurdî nizane, ev e ne kurd e. Belê. Belê çi nizanim gelekî pirs tên gotin me pirsê xwe hiştine Zeheya Ala Reşî dibêje êvar baş çi nêzîkî bûna çi nêzîkbûna Xatûn Sînem Bedirxan Sînem Xan Bedirxan ji bo kar û xebata rêzdar Nûridîn Zaza. Wellahî pêwendiyên me gelek giring bû. Wext wek min ji te re got ew gelek dihat û çû cem me. Wextê li hepsê bû em em çûn cem wî ez û Yadê û û nuha pêwendiyê min gel gel Evêdî heye, gel kurê wî Şengo heye. Yanî heta nuha pêwendiyê me hene û em tu cara Me jê re digot kirîvo. Tu zanî kirîv çi ye? Belê, belê em zanin. Li gor li gor zanînên me dema ku zarokê me sinet kirin di dawa hinka de me jê digon kirîv. Ê belê ew kirîvê birayê min Cemşîd bû. Em jê re me digot kirîvo. Min zanîbû ne? Belê. Saet xweş. Belê, heta xweştir Xuzrî Cezrawî jî kê şandibû pirs û mamoste Îsa Mîranî dibêje Ba'd selamî lil emîre hel temel hifiz ala kul kitab kitabek we muzekerat el umara Celadet we Kamîran we Rewşen Xan. Ez bêjim belkî me ev pirs ji mîra xwe kir belê dikar bersiva mamoste Îsa Mîranî jî bide. Wellahî ez Bi çi kaskarî bû ez biparêzim min parastiye. Weko min ji te re got xwezî ve kamêra hebû mezin ez a nîşa we kim. Yanî kitêbên wan, destnivîsên wan, mektûbên wan bo min gel êk û du hemî cem min in. Belê xwezî. Yanî mesela mesela ez ê ji te re bêjim min evêtî heye ew nasname bapîrê min Emîn Alî. Dibêje Dewletê Ulya Osmaniye tezkeresi. Yanî eve 150 sal bêtir e emrê wî. Heta niha me parastiye. Belê xwarzê Cezrawî dibêje. Seyda Sînem Xan maza tarifîne an Seyid an Seîd Axa Cezrawî kewnî ehed min ehfadihî. Ev nêviyê Seîd Axa Cezrawî tu çi ser wa dibêje dizane? Na wela ez nikarim tiştekî bêjim yanî ez nas dikim bes tiştekî holê fireh ez nikarim bêjim. Fe înşallah em neviyê wî bibînin. İnşallah. Yani Xebat Cewad dibêje ji bo xima Almanya em civaka Kurdî bi navê bi navê dibêje min bo xim li Almanya nehdî civaka Kurdî bi ismî û ism al-a'da wal idarîn fi sefhat Sefa tehiyatîne lil Emîra Sînem Bedirxan belê ev navê rûpela Sefayê û navê rêveberê wê silava nişter dişînin. Egîd Xelef dibêje pirsa wî dawî ye Egîd Xelef ji ber pirsin wî din jî hebûn. Dibêje kengî cara pêşî û dawî tu çûye Rojavayê Kurdistanê? Wellahî ez cara dîmahîkê bi zebit nayê bîra min, min gote te ez çûm Qamişlo, ez mêvana Konê Reş bû û bi zebit kîjan sal nayê bîra min, mixabinê ez xurifî me. Na ya na wele tu na na hîn hişê te li serê te yî û Xwedê temenek û duristiyekî xweş bidê te. Doktor Bîlal Gazî Qer'an dibêje min erebî hur tehiya hubbe lî kull kurd. Gelek spas. Em silav û rêzên meşter jî hene Doktor Ehmed Mehmûd dibêje وهي سليلة عائلة مؤغلة موغلة بالنضال القومي ما هو انطباعها الآن عن مجمل الحراك القومي الكردي بلê ev belkî pirsa me be jî dikare bersivayî bide. Wellahî ez dikarim tiştekî bêjim Rehmetî diya min digot. Digot yekêtiya Kurda bide min, ez ê Kurdistanek azad bidim te. Temam. Belê. Beysem Simkûr dibêje هل تستطيع الأميرة التحدث قليلا عن لقاءات المرحوم كاميران بدرخان مع الزعيم الكردي ملا مصطفى البرزاني؟ Belê wela gelekî tiştekî dîrokî ye. Tê bîra min wextê mamê min ji seyare daket Rehmetî Mela Mistefa çentayê wî hilgirt. Çentayê wî yê bi destê wî hilgirt. Pêşmerge hatin, gotin ez benî got eve eve serokê me ye. Baş e? Eve ye. Eve ye. Xelkê xelkê zana û têgihiştî. Û paşê wextê ev meşiyan Mela Mistefa mamê min pêşiya wî dimeşand. Paşê li wê rê gazî me kir ez û rehmetî mêrê min Selah Sadullah got min bihîstiye Mîr Kamran mezraa xwe li Fransa firotiye heta ku bikare biçe Emrîka bo Kurda. Çendê firotiye? Wela me gotê ez benî em nizanin û ne şûlê me ye. Wextê me got mamo me gotê Mela Mistefa Holê got, got ez min mezraa xwe firot ne heta ez pereyê wî werbigirim. Min firot heta ku ez bikarim wekû Kurdek biçim New York û bi navê Kurda baxivim. Belê, belê. Gelo çi helwest bi te re derbas bûne? Tiştên tên bîra te wek helwestên bi te re derbas bûbin? Bûyerên bi te derbas bûbin. Dikarî ji me re bêje? Çawa tênegehiştim? Wek bûyerên ku bi te derbas bûbin, helwestên bi te derbas bûbin, mewaqifên ku bi te derbas bûbin, dikarî ji me re ser wa biaxive di jiyana xwe de? Wellahî gelek tişt derbas bûn. Wek min ji te re got, ê ji hemiya nexweştir bû emrê Xwedê yê bavê min. Eve tiştek ne xweş bû. Lê lê Xwedê hecme dike ku deykek wekû Rewşen Xan da me û çawa guhê xwe da me, çawa hişt em dibistan temam bikin. Heta xelk ji Diyabir re digotin ê wan derê xwe ji. Dibistanê ecnebî ji wan re digot ev e ne îşê we ye, ev e îşê min e, zaroyê min e, ev e ez ê wan bihêlim heta xandina xwe temam bikin. Belê, belê. Belê em em bên dîsa em li ser rewşa jinê em bisekinin. Gelo te ji dema hefteyê de te Yekîtiya Jinên Kurdistan damezirand û tu bû seroka wê. Gelo çi nerînên te li ser jinên berê û jinên ana? Ti di navbera karê wa de nerînên te çi ne? Rola wa îro gelo heye ya tune yê li gor kar û xebata wa yî berê ku te kar kir di warê Yekîtiya Jinê de, di warê civaka sivîl de? Wellahî jinê Kurd texsîr nakin û çi bi destê wan derdikeve alîkarî dikin. Eve ez dibînim bi çavê xwe û ez gel wan pêwendiyê min hene û ez baş dizanim. Ji bo nahonê jinê me texsîr nakin bo jinên Kurd. Belê, îro wek em dibînin rêxistin û komela ava kirine û ew rêveberiya komela û û rêxistina dikin û karê xwe dikin. Ez dibêjim karekî xweş û baş e goge îro jinê me û giyana astekî gelekî baş li gor nizam nerînê me ez nerînê te ez nizam bê ez çawa li ser wa wê bimînin li gor asta ku îro giyan doza mafê xwe dikin. Wellahî jinê me ya rastî texsîr nakin, çi bi destê wan derdikeve alîkarî dikin. Yanî çi bêjme te, çi pere be, çi cil be, çi xwarin be texsîr nakin. Ve her bijî jina Kurd, her bijî, her bijî, her bijî. Gelekî spas, gelekî spas. Mamoste Ibrahîm Yûsif dibêje, Tehiyatî Ustazê Îsrar lekî we dayfetekî l-ezîze l-emîra Sînem Xan edamahallah. Mamoste Ibrahîm Yûsif nivîskar e, ji te re şandiye rêz û silav. Gelek spas, her hebî, her hebî. Belê, Mamoste Narîn Omer helbestvan û nivîskar e. Ew jî jineke kurdî xebatkar e, di warê civaka sivîl de kar kiriye û nivîskar e. Belê, em pirsa xwe ez ê bikim. Em dibênin ku rewşek taybet miletê me nê Kurdistana Rojava tê de derbas dibin. Li ser qada navdewletî kêşa miletê Kurd tê giftugokirin. Gelo çi şîreta te, şîret li cem te hene serkerdê me nî Kurdan re? Di vê qonaxa goge em tê de derbas dibin. Ya rastî ji hemiya muhimtir em nebêjin ev e filan partî ye û ev e filan partî ye. Bila bêjin em Kurd in û em dixwazin em dixwazin welatê xwe rizgar bikin, bibin bibin Kurd û Kurdistan. Bes e êdî. Carekî din ez ê bêjim Rewşen Xan çi gotiye? Yekêtiya Kurda bide me, ez ê Kurdistanek azad bikim. Cegerxwîn gotiye heger ev nebin yek em ê herin yek bîr. Êdî bes e, bes e êdî. Belê, belê rast e, belê rast e. Gelo tiştin di bîra te de ne ji malbata te, ji bavê te ew dema ku gi komela xuyebûn damezirandin û derket çûn û dihat û partiyên kurdî çêkirin û danûstandina wî bi şoreşa Îhsan Nûrî Paşa re hebû, elîfbêya kurdî bû xwediyê elîfbêya kurdî ku çêkir. Me dît kovara Ronahî û û belê û hewar hewar û ronahî her du derênan. Gelo tiştin wî hîn li cem te hene ku gi gi em em pê nizanibin tiştin ku li cem te man wek bîranînên wî. Belê gelek tişt cem min hene. Mesela ferhenga bavê min yê kurdî kurdî cem min heye. Gelek tişt hene ji bo naholê min gote te xwezî tu li vir ba da bêtir tişt nîşa te bikim. Xwezî ev jî daxwaza min bû bi rastî got ez ana li cem te ba maya û ez kêfa min gelekî hatibaya û ez ê kêfxweş bim got carkê ez bêm ba te jî. Gelo tiştin dayika te jî Tiştin dayika te jî, dayika te navekî steyrikekî li ezmanê Kurdistanê ronî daye bi rastî di dîroka Kurd û Kurdistanê de. Tiştin dayika te jî li cem te hene wilo gê em hîn em pê nizanin. Eve çi ye eve eve çi ye eke bê edeb? Bavê Kawan eve dibêje kanet eşîqet Mam Celal eve çi ye? Na. Dev ji kesên wilo bert ev kesin em karin wana bidin alî heya ke Rebî eyo. Bes bes fedî nake. Na fedî nake vaya. Ey bê edeb. Ey bê edeb. Ey bê edeb. Ev kesin ku ji kêşa milet kurdî tevî ev aciz in ev kesana. Ev kesin em nikarin wana bînin navê kurdayetê bînin li ser wa. Wê herî kesin hebin nebaş jî wê bi mer derbas bibin. Evana nebaşiya wa bi wa dimîne bi rastî di cihê rêzgirtinê ye û îşê me ji gotinê ev ê kesên ku guhdana wa nabe. Tune ye bi rastî. Bi rastî dema me gelekî zû çû, me dixwest demekî bêhtir em bi te re bin dayika me û mîra Kurda û û xwedî bengeha dîroka Kurdî ne ku hûn em bi we serbilind in, em bi we kêfxweş in ku ge îro rojekî dîrokî bû min bi te re ev axaftin kir û min bi te ev danûstandin kir ku ev roj wê tim li bîra min be. Gelo gotina te yê dawî çi yê berê ku ge em em programê xwe tewaw bikin? Wek ku min ji te re got, em ji hemûya muhimtir em zimanê xwe ji bîr nekin, zimanê xwe baxivin, binivîsînin, bixwînin, zaroyê xwe mezin bikin ser zimanê me. Ku zaroyê me bizanin em kurd in, zimanê me kurdî ye, welatê me Kurdistan e, ev e ji hemûya muhimtir e. Gelekî spas. Ez gelekî kêfxweş bûm di van van çend kajmêrê kajmêrê winî vek bû dîrokî bû ji min re gopter ez mam û wê bimîne dîrokî ev danûstandina bi me re. Bi rastî jinekî wek te em çiqendî em demê bidênê dema me wê kurt be. Gogê em karibin têkevin war ê kar û xebata wê yî zengîn de. Em bejna xwe li ber we ditewînin. Em kêfxweş bûn dîsa bi te re û em hêviya tunduristîk û temenekî dirêj em ji te re dixwazin. Gelekî spas Mîra Kurdan, stêrka ezmanê Kurd û Kurdistanê. Înşallah rojê em hevdu bibînin û îşlî bidîş. Îşlî bidîş. Gelekî kêfxweş bûm, gelekî kêfxweş bûm. Gotina te dawî wê bimîne bîranînekî xweş bimire di dilê min de û ez jî îşlî bidîş. Gelekî spas Mîra Kurda temaşevanên hêja dema me xelas bû me dixwest gogê em bi roja jî em bi malbata Bedirxaniya re bin wê hindik bin û em çiqasî bêjin jî em kêmaniyê di mafê wa de em kêm dibêjin. Em ê xatir ji we bixwazin em hêviya Rojên we ku bînin di xweşiyê de û rojên xweş li pêşiya we bin ji niha û heftiyekî dî ku em bi jinekî xebatkar û bi nav û deng şemiya bê ku em di wek vê demê em bi we re bin. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Temaşevanên hêja dîsa ez dibêjim bi navê Yekîtiya Nivîskar gelekî spas bi navê Belê. Êvarekî şad û xweş. Belê gelekî em dîsa bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir û em gelekî spasiya mêvana xwe hêja ku delal dikin Mîra Kurda Sînem Bedirxan. Gelekî spas ji bo we dikim û gelek kêfa min dît bi hatina we bi dîtina we. Înşallah kêfa min bê bi dîtina we jî. İnşallah. Û bijî bijî Kurd û Kurdistan. Her bijî her bijî Mîra Kurd Sînem Bedirxan. Belê hûn bînin di xêr û xweşiyê de.